Wekû min destpêkê got temaşevanên birêz tevaya encûmenên xwecihên bi ser ENKSê vexwendinên giştî belav kirin tê de daxwaz ji gelê Kurd kir ku beşdariyê di xwenîşandana ku sibe yan jî xwenîşandanên cemareyên ku sibe werine lidarxistin. Li Tirbe Spiyê jî vexwendinek hat belavkirin tê de daxwaz ji xelkê kirin ku beşdariyê bikin. Ez ê biçim cem birêz Ebdurehman Elî. Ebdurehîm Elî, Serokê Encûmena Xwecihî ya ENKSê li bajarê Tirbe Spiyê ji bo ku zanyariyan bide me derbarê amadekariyên ku hatine kirin heta niha. Birêz Ebdurehîm hevdema te baş be, ger çima behsa amadekariyan bike, çi amadekarî hatine kirin? Kerem bike. Silav û rêz bo te xwişka hêja delal, destxweşiyê dibe karê we û kar û xebata we. Bi rastî em weka Encûmena Xwecihî ya bajarê Tirbe Spiyê û derdora wê neke jî em jî gor biryara Encûmena Niştimanî Kurdî, Em amadekariyê xwe dikin ji bo xwe siba saet 5 em derketine wê pêşedana xwe. Bi rastî me civateke awarte jî me daniye me tê de hemî xalê bêwistiyê ku îro ev sekre hinekê ew pêşedana hinekê bi rêkûpêk were bidarxistin. Me hemî bêwistiyê wê hinekê bêdînekê me amade kirine. Siba dema wê hinekê di wextê wê de em û cemarê xwe em ê hazir bin di wê pêşedanê. Baş yanî biryara ENKSê heta çi radeyekê deng vedaye di nava cemawerê Kurd û û pêkhateyên de pêkhateyan de birêz Ebdurehîm eger çima bêje? Bi rastî heke di vê mijarê de ez biştexilim û bira em zelalî jî bêjin ez heke tiştên bipirsî ez ê bêjim ev biryarerekê ne biryara ENKSê bû ev biryar biryara cemawerê Kurd bû cemawerê miletê me yê Rojavayê Kurdistanê bi tevayê bû. Bi rastî jî em jî weke Xwecahî Tirbespiyê weke endamê encûmenê wan ekê car care bêdê deran ekê beriya demeke dirêj jî me dengê xelkê xwe dikir kete guhê me de digot çima nekê hûn îro hûn çalakiyekê neke hûn tevgerekê neke heqîqeten miletê me îro ketiye rewşeke gelekî xirab de rewşeke gelekî di bin sîbera vê rêveberiya neke ev rêvebereke ku hemî kiryarê gelekî xirab heqê miletê me de tê hênêkirin bi rastî milet jî ew neke û ev biryar encûmenê jî Di baweriya min de ev biryar hatiye danîn ser vîn û îrada gelê Kurd. Yanî xelk amade ne ku sibe roja înê derkevin xwenîşandanên nerazîbûnê û li dijî siyasetên PYD'ê rawestin. Heker weke hûn tev de dizanin yanî gelê Kurd di Sûriye de berî şoreşê jî miletekî perîşan bû ji ber got hûn zanin got bin rêciya desthilateke şofînî de bû. Û îro ev ev sîstema heye şofînî, ew rejîma şofînî xelkê Sûriyê hemî bi têkil heqade kiribû, yê Kurd zêdetir jî bû weke netewe ku pirsa xwe yê pirseke netewî bû jî. Îro miletê Kurd mixabin bin safê rêveberiya de jî kete bin wê hêla perîşaniyê de jî bi rastî. Ev miletê hinekê ji bo wê neke jî ez dibêjim heker îro ne metirsiya ji ber ku ev bera xwe bi zelalî ji hev dû re bêjin. Îro rêveberiya xweser Mixabin îro miletê xwe re dêw stênê bi bihasin û agir pê re dêw stênê. Heger ne metirsîk hebane di baweriya min de heta zarokê pêçekê ji wî derketibane kolana û wê îro helwesta xwe dabane xwe ji birayê xwe ser ên û îro heqîqeten te îro degirkiya perîşan kir di ser xaka me de di miletê me de jî. Lê îro heke tiştek hebin heke kesin hebin wê xwe paş bêxin bi rastî jî ew jî wê encamê tirsê bê ew tirsa ku îro bi rastî heqîqeten rêveberê xwe ser çi kesê ku jêr bijê nû Îro warekê dixê zindana te Tirkî û gelek pêkiran heqê warekê dikê. Bo wê neke ez çi dikê? Ez bengewaziya xwe dikim miletê xwe hemî. Îro ev sekna neke sekna hebûn û nebûnê ye. Ev sekna neke sekna rûmetê ye. Ez ji bo wê neke dixwazim heker miletê me îro miletekî berxwedan bê, miletekî qehreman bê gereke hemî dekem li kolana bi mêranî û cesaret fekir bêjin bê îro ev kirê neke em mane me qebûl dikin û em ê di va xebata xwe ya aştiyane de em ê berdewam bibin heta ku ew bikarin em jî jiyaneke bi rûmet em weke xelkê û jiyaneke azad em bijîn. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Ebdirehîm Elî Serokê Encûmena Xwecihî ya ENKS'ê li Tirbesipiyê ti mêvanê me bû. Zor spas li ser amadebûna te.